komplo û paktên nû nepêkanin. Medenî Ferho. Kesên ku li dijî xwişk û biratiya gelan derdikevin ne Kurdistanî ne. Ew Kurdistanê jî nas nakin. Ji mantiq û hişmendiya rasyonel dûrin. Minimalîst difikirin. Kesên ketîne û weke ajîtatorên dîroka fermî hereket dikin. Piştî 27 salan û pêşketinên li Rojhilata Navîn li Tirkiye û Sûriyê çilpdazî hatiye fêmkirin ku komploya Navneteweyî di kesayetiya Rêber Apo de li dijî gelê Kurd ji aliyê Amerîka û Ewropaya modern ve hat kirin. Ji şerê duyemîn ê cîhanê û vir ve hişmendiya Amerîka atom e. Ewropaya modern jî û nikare ji vê hêza atomîk gavekî zêdetir biçe. Vêca gotina modern çi qasî li bejna Ewropayê tê ev mijarek cuda yanî qaşiye. Dema Rêber Abdullah Öcalan ji Sûriyê derket û hat Ewropayê, Kişûmata Ewropayê qanûnên xwe hiqûqa gerdûnî bin pêkir û tev li komployê bûn. Dadgeha mafên mirovan a Ewropayê jî bingeha hiqûqê ya Ewropayê ye û nûnertiya hiqûqa gerdûnî dike. Her cure komployan weke sûcê li dijî mirovayiyê dibîne û mehkûm dike. Li Ewropayê ev sûc kir û hîn jî didomîne. Em hinekî bi paş ve biçin. Aristoteles hebûnê ontolojîk û di mirov de dibîne. Galileo û Kopernik, roj, cîhan û xweza derxistin pêş û teza Aristo pûç kir. Descartes jî bi hişmendiyek rasyonalîst aqlê mirov derxist pêş û bi gotina ez difikirim ji bo wê jî ez heme derket pêş. Cîhana İslamê jî azadiyê di şerîetê de dibîne û hemû gelan wekhev musawî dibîne hukûmxwar jî xweda ye. Desthilatdarên Ewropayê şoreş tev têk birin û bi giyotîn esas kirt. Desthilatdarên cîhana İslamê jî xwe wekî wehdetê wicûd îlan kir. Cureyên qirêj ên kuştinê esas kirt. Îro hebûna mekanîk tenê qaş kirin. Ev hebûn azadiyê nake malê çand û dîrokê. Dijberê vê dike malê berjewendî û erdnigariyên parçekirî. Erdnigariya parçekirî tê wateya koletiya gelan, demokrasî tê parçekirin, netewparêziya sabik û sapik jî serdest dibe. Rêber Abdullah Öcalan weke Kurdistaniyekê, weke zarokekî juhayê, weke aqlekî serdemê ev hişê sabik û sakit red kir. Vêca bi vegotinek ferhengî û ansiklopedîk û kin li Kurdistanê gelek gel û komên xwedîbaweriyên cuda hene. Tev bi zimanên cuda diaxivin û xwedî nasnameyên cuda ne. Li Rihayê jî hem gelên cuda hem komên xwedîbaweriyên cuda hene. Hemû jî bi zimanên xwe diaxivin. Aqlê serdemê li dijî her cure emeliyê ya tehrîbatan derketine. Bi mînakên ji dîrokê hatine barzûn kirin vegotina rastiyan e. Li dijî tunekirinê vekirina deriyekî nû yê hebûn û jiyanê ye. Kesên ku dibêjin em biratiya gelan naxwazin ne Kurdistanî ne. Ji aqlê Kurdistanê dûrin û rastiya Kurdistanê nas nakin. Li çar parçeyên Kurdistanê li gel gelê Kurd û gelên cuda, Ermen, Sûryan, Ereb, komên xwedîbaweriyên cuda, Êzidî, Elewî, Yaresan, Kakeyî û her wekî din hene. Tev bi nasnameya xwe tên nas kirin. Di baweriyên xwe de, di zimanê xwe de, di toreyên xwe de azadin. Hem di dewletên bajaran de, hem di hunandina konfederasyonên eşîrên Kurdan de ev azadî pîroz dihat dîtin û dihatin qebûl kirin. Kesê ku vê rastiyê nebîne aqlê wî li derve ye, minîskûl e û ketî ye. Rêber Abdullah Öcalan zarokê Rihayê ye. Bi çand û toreya Rihayê mezin bûye. Di pirtûkên xwe de behsa wan mijaran jî dike. Ya duyemîn bi aqlê Einstein ku dibêje, xewda zaran navêje. Bi rastî û exlaqiya Freud, bi hişmendiya Descartes a difikirim û ez heme hereket dike. Hem zanist û akademisyenên li Tirkiyê hem yên cîhanê dibêjin Abdullah Öcalan senteza fikir û hişmendiya feylesofên kevin û nû îdeolojiya cinayetî, sistemên ji serdema neolîtîkê û heta îro lêkolîn dike. Dike kevkin mezinê û li gorî mercên Rojhilata Navîn û cîhanê li barzûn dike û datîne holê. Bi vî rengî hemû jeneratorên belakirina jehrê û kelehên îdealîn ku hebûna gelan înkar dikin û dikin kole mehkûm dike. Vêca aqlê minûskûl ku xwe weke şûrê aqilmendan dibîne, dixwaze ji nû ve cîhanê keşif bike. Gelê Kurd cardin bike çembên bêbor û dadgehên îstîklalê ava bike. Ji xwe komploya Navneteweyî jî giyotîn û atomîze ye. Di pêşketinên dawiyên Sûriyê de ev rastî hate dîtin û xwestin giyotîna atomî bikin pratîkê. Dixwestin di navbera gelê Kurd û gelê Ereb de şerekê heşir û neşir bidin destpêkirin. Li gelê Kurd êl welat û derveyê welat, helwesta rêveberiya xweser a Rojava û wijdanê şiyar ê cîhanê li dijî vê konsensusa qirêj derketin. Abdullah Öcalan jî di hevdîtinên bişandeya Komîsyona Aştî û Çareseriyê de tewreke ciddî danî holê û got. Rojava xetameya sor e û heta ew çareser nebe ti pirsên din nayîne xeftin. Encam jî li holê ye û serkeftina Kurdan e. Ez ê du mînakan bidin.
Yek piştî têkçûna berxwedana Şêx Saîd, Kurd di gora betûnî de hatin meftûn kirin. Bi têkoşîna nîvsed salê gora betûnî hat parçekirin û Kurd derketin ser dika dîrokê. Kesên vê rastiyê nebînin ji çavên me jî korin. Du, li Sûriyê jî rejîma faşîst a Baasê bi xeta dehan Kurd weke saxên mirî hîştin. Hem bênasname hîştin, hem axa wan ji wan stand. Ev tunebûna li ser û erda gerstêrka cîhanê ye. Bi saya têkoşîna revberiya xweser û jinan, Kurdên Rojava îro bûne hevparê dewleta Sûriyê. Ev rastî ji aliyê akademisyenên zanîngehên Tirkiyeyê hem ji aliyê generalên artêşa Tirkiye ve bi dilêşî tê vegotin. Vêca dewleta Enqereyê wekî hevpareke anonîm kar dike. Bi desthilatdariyên başverû yên herêmê re dikeve nav têkiliyan û dixwaze paktên weke Sadabad 1953, Bexdad 1955 û Peymana Edeneyê 1998 ji nû ve ava bike. Bi desthilatdariyên Ewropa û Amerîkayê re jî dikeve nav têkiliyan û dixwaze tev li van paktan bibin. Hemû destkeftiyên Kurdan tune bikin. Wezîrê Karê Derveyê Tirkiye Pençik Hakan Fidan got, piştî Sûriyeyê dora Iraqê ye. Bakurê Iraqê, Başûrê Kurdistanê û Şingal jî weş terorîstan were paqijkirin. Pençik Hakan Fidan bi vê helwesta xwe ya General Mûlalı, Naziyên Tirk û McCarthy dixwaze rêya serokkomariya Tirkiyê li pêşiya xwe ve bike. Yek rê li pêşiya Kurdên Pençîkê ye. Dijberiya hişk û dijwar li dijî Kurdan e. Lê ew xwe dixapîne. Ew jî bi qasî Erdogan û Binalî Yıldırım bûye peykerê karên ne li rê û qirêj. Rojnamegerên Xwedî etîkên rojnamegeriyê li Tirkiyeyê vîdeoyên li ser kurê Hakan Fidan ku tev li karên qirêj ên bi milyon dolaran ruşwetê bûye di medya dijîtal de diweşînin. Bi saya têkoşîna nîvsed salî û paradigmaya rêber Apo, hemû Kurd, Kurdên İsraîlê jî di nav de bi yekrêzî û îradeyek ruhî destkeftiyên xwe diparêzin. Şoreşker, demokrat û kesên Xwedî wijdanê şiyar jî li gel Kurdan cih dikirin. Êdî Kurd hene û di civata civakên cîhanê de rûniştine.